Li hemû êvariyên rojê duşembî kewvan û kewgirên bajarê Akrê li gorepana daristana Başqal kom dibin û kewên xwe di bazneyekê de nimayîş dikin. Digel wan jî kewvanên bajarên diyên Kurdistanê mîna Hewlêr û Zax û Silêmanî û Herîr û çendîn cihên dî ji bo şerekewî qesta Akrê dikin. Ev darê Akrê roja duşembê ye. Ev xelkê Akrê û bes neyê Akrê bi tenê ye. Li Duhokê tên, li Zaxo tên, Silêmaniyê tên, Herîrê tên, têne vêrê. Ev e meraqe hêwayetek em em şereke wî dikin li vêrê. Nisbet me bi xwe heker li heyva êk em dest bi şereke wê dikin heta heyva pênc. Kewvan bi şerê kewê bihayê kewê xwe zêde diket û hewla zêdetir rahênana kewê xwe didet. Hind li wan kewan jî ji bo ravê berhev diken û hind jî bo şerî û li Herêma Kurdistanê çendîn cûrên kewa hene. Ev kare jî wek hez û xûlyayeka kurdewarî dihête nasîn. Eva eva bêne vê daira kewa sohbeta kewa. Eker êkî nixweşiyek hebî, êşek hebî, manê hewa nixweşiyeke zirûrî hebî wekî dibêjin dixtorekî gotibî te hîwayeteke hay. Ev cimata me hewin yê keyf kewa tên û têne nav sohbeta kewa û kewakê xwe li bîrkirineke hebît û nixweşiya û defa det û eva zor zor şoleke bo kewgîra û kewbaza şoleke baş a. Şera kew, kew gelek new'ê tê biro. Yê hey yê rovê mexsed bijnê celop dê ser robotî doney. Ya yê robot mexsed dê girê dey, dê dovol ber doney. De bît yê xurt bît, yê ciwan bît, kewekê qayîm bît heta robotiyê biket. Şert nî hemû kew robotiyê jî biket. Yê hey êre şerî noket pênc deqo bes robotiyê çiyoy diket deh deqo dê şerî kewê kî bîket. Û yê heyş mexsed şerî diket bes rovê noket. Yê heyş dê rovê ket şerî noket. Welatî jî li vê gorepanê hazir dibin bo dîtina dîmenê şerekewan û hevnasîn di navbera wan dirust bûye. Xwe bêştir evêt nuke lêre. Berî bi du sala min her nedît. Ez eva du sala têm seh kemî bo xweşiyekî ez di kemiya das teqrîben. Bi ê bûn hevalêt min, biraderêt min, ez navêt wan zanim, navêt kewa dizanim. Yanî bi xwe xweşekê lê dibînin, weqt borandineke. Li Herêma Kurdistanê Kew bi balindeyekê kîviyê ciwan dihête nasîn û dûl û nihal û çiyayên Kurdistanê bi dengê xwe dilrefîn diket. Belê li gorepana kewan jî û kewvan bi şerî û eziyetdanê serederiyê digel kewê diken. Îsmaîl Seîd, Kanalê Badînan Sat, Akrê.